Nîşan kurekî gelekî ciwan e. Ma navê min ne Nîşan e. Ma navê te çi ye? Navê min Çiki Çiki ye. Navê min jî Lululu ye. Ka kilêmekê bide mamo. Navê vî bajarî gelekî ciyawaz e, navê Meşhed e. Bajarekî ciwan e, dikevte nêzîka Dortmundê. Bajarekî gelekî xerîb lê tiştê ciyawaz ew bû navê wê Meşhed e. Meşhed yan Meşhed. Almanî dibêjinê Meşhed, bes em xwe dibêjinê Meşhed li ser Googlê ên dibînin. Li virê eke zarok li mal û Ewropa baş bizane kurdiya xwe dê ji dest det. Anku axaftina kurdiyê baş û baş nizanît wekî wî ew ê li Duhok, Zaxo, Hewlêr, Silêmaniyê. Gelek hunermend me hene, gelek rojnamevan me hene, gelek nivîskar me hene. Lê em ji bîr nekin gelek mal hene kurd hez kin zarokê wan jî maşallah tiştekî ciwan bikin, peyameka ciwan bigihînin bi rengeka taybet. Lê kak Deysem o dotmama me Selma ku xêzaneke jin û mêrên hevjîn in lê gelek hewlên ciwan dayne xwe wastandîne kurekî zarok wan heye navê wî Nîşan e. Nîşan vîdyoya bo çê dikin vîdyoyê ciwan lê bi karekî gelekî ciwanê hunerî bo wan çê dikin û di nava sosyal medyayê belav dikin peyamekê digehînin bes bi bi şêweyekî komedî bi şêweyekî gelekî cara dibêjin bi zarvekirineke gelekî ciwan em ê hatine vêrê rêka çend saeta me ya birê de ku em wan bibînîn. Lê zarokekî li vêrê berniyaz bûye li sosyal medyayê. Ev zarokê henê kurdiya wî gelek ya ciwan e. Kurdiyeka geleka ciwan diaxivîtin ev e jî zivirîtin bi dayik û baba. Wî pê li ser Piştî Kurdistanê nebî dergehê xwe tê. Eyda we pîroz male. Ya bê tam e. Çawanî başî? Oo, eve eve xişka nîşanî ye. Navê te gelekî xweş e. Navê te çi ye? Navê te? Kîma. Kîma? Çenda ciwan e, çenda ciwan e. Hê ehtki çawsa ciwan. Çawa mamê can? Mamê min sport e mamê min ha. Me diya bizanîn erê Peyama van zaroka, peyama vê xêzanê çi ye? Deysem çawanê dilê min. Deysem herçî min çav pêkeftin pêkirî mîna min esla Husên Xûç e. Ha? Hingî şixulê ji ber vê. Erê wallah. Gelkî kar dike. Ev dîf para ket. Sehadete. Çawanê ay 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 ay. Eve ya. Çawanê xalo. Xalo xalo. Çend heşt kem xalo. Çawanê baş î? Baş im sağ çawa? Ez hem ez baş im. Ez gelek gelek pîroz beyat dikim wê wê perwerda wisa ciwan. Kama min tu bê zanî? Bê zanî? Serê serê. Aa careka dî. Ê ew têz bûya la. Ev ya mamu, ev ya mamu. Li dîv pêzanî nîtme dema em temaşeyê vlogê wî dikeyn an youtubê wî dikeyn bo me diyar dibîtin ku rexnên civakî Digehînîtin. Peyama wî ew e, bo nimûne, Xesî û Bîk hîç zanin şerê cîhanî yê duwê bi dumahîk hat û yê Xesiya û Bîka bi dumahîk nehat. Em biçine mala wan, mala wan ya li Almanya. Xêr hatina Kurdistan 24 dikim. Gelekî kêfxweş bûm bi hatina we. Dem baş, ez Nîşan Dogan im, îro ez gelekî kêfxweş im. Xelatekî taybet giha min. Ji Doktor Ferec Remo, mamostayê Kurd, Zanîngeha Bielefeldê li Almanya. Nîşan ev zaroke ye gelekî ber niyaz bû. Tu ji min meşhûrtir î ke be mişte vedibin ka de quncikê de min de. Dest xweş ev e henê hemî li ser dayik û babatê mînî ten. Ya girîng ew e hunerekî ciwan jî hînê pêşkêş dikin. Ha? Da çavî nebî nehîn û ne zarokê tu. Ha? Da çavî nebin. Demayên vlogê tu yan jî ew wan parçe dramayên biçîk hîn çê dikin jî ya ciwan e. Heşlayê, dîkor, ronahî, zawiyet kamîra yanî mirov zanîtin ev e ne êkê xişî me çêkirî. Rast e. Ma ne wan we nabêjin. Rast e. Derdê me Kurda pir in. Derdê me Kurda gelek in gelek in. Piştî nat nevirê jî her derdê tu Her derdê Kurda heye wilo ye mecbûr e. Em ji Kurdî ne xwe nabîn. Mecbûr e mecbûr em bikin ku ez bê ez nakim tu bê jî em nakin. Nexwe kes nema ji Kurdî têre dike Bes em em bêjin. Divê em ji xwe re bikin jî belê. Deysem em bêjin em li vêrê bes dilê me herê li war e. Wile wile ma tu li ku dê bê ku bixwazê dilxwaz bê ji ji Kurdîbûna xwe re li ku dê bê karê bike yanî zanî. Destpêka korona de ev wek tu bêjî raman hat min destpêka korona de bû. Te dît li gorî karê me jî sekinî, min got hema zarok wê çi bikin? Ji bedela got ew jî medreseyê wa jî sekinî. Min got ez naxwazim em ê tiştekî mijûl bikin got hem zarok jî jê hez bikin, mesela kurdîtiya wî bibînin, bi zimanî werine girêdan, hem peyamên jî kê divê skêçê wî de hebin. Wek dîsa me gotî mesela rexnin û gelek yanî hem her skêçeke wî her gotinek bi gelek wateyê tê û nîşan jî kê tiştê baş jî li cem nîşan Gotina xwe nabêje dixwaze fêhm bike bê ka ev çi gotin e, babet çi ye, çi mesele ye. Ez vê kêfa min tên û ez vê danûstanê pê re dikim. Ez wek mezin a lê dibêjin ez vê danûstanê pê re dikim. Ez dixwazim ku jê fêhm bike bê ka ev çi dibêje ev gotin. Sato dibê mile wî ket erdê. Xweşik bigire va, xweşik bigire te ji bo çi vekirî? Ev ket erdê ew. Ez bixim tê de. Sito dibe min li çava kir. Yaw Adem yaw baba. Hilbijartina min ji bo nîşan tê hezkirin, tê hezkirin ji di nav xelkê de yanî rastî. Ji ber vê yekê me hilbijart û tiştê baş nîşan ji bîr nake erîkar e bi min re. Min tiştek got min got tê vê wilo bêjê bêjê zû ezber dikê. Ezberbûna wî pir baş e. Hê tê bîra te ew cok. Bêhna weka dîna û serşok. Zilqî teyra li erda. Her gav min li xwe dida. Hevê carekê şiştin bû. Ew jî bi me kuştin bû. Ev eyar rû me tîna. Korona li cem min nîna. Nîşan, dema tu çiye dibistanê çi dibêjine te? Ew zanin tu berniyasî û karên ciwan tu dikey û zanin tu peyama digehînî. Erê emsa min gelekî kêfxweş e lê hinek tefa me de dibêjin Kurdistan ne welatek e ez jî dibêjim belê hinekî pîs welatê me birine bes em ê welatê me Kurdistan dîsa ênin. Û te got em dicestînin ji ewê pîs? Ey mala te ava. Û ew kurdên te temaşe dikin tu gel wan diaxivî gel kurda ewên vîdyo te dibînin. Nîşan kêfa te ji vîdyoyê te re tê wilo û. Û kêfa te ji vîdyoyê te re tê? Kîjan tu hez dikî kîjan pitir? Kîjan gelek li cem te xweş e. Ya Siltanê. Ya çawa bû ya Siltanê? Te goş min re lê ema dengê te bû bînera dirist neçû. Çawa bû? To dibê min li çava kir Deştek lê sipehanî Li aniyê zêrê esmanî Û min pişta xwe li erdê danî Û her du ling hilda ezmanî Û pîrikê heft Kund û bajara anî. Heta Xwedê qewet da min min qîr kir. Ma ew Xwedê nehiştê nîşo anî. Ax li te yê siltanê. Mehrûmê rebbenê siltanê. Tiştê ji xwe re ciwantir dewrê her pênc zarvekera her ew radivîtin. Yanî siltan her ew e, yê çûye postê her ew e. Navê kurê siltanê çi bû? Nîşan. Her tu bûy. Û Sultan jî tu bûy. E yanî sê cîranê wa jî her tu bûy. Dikeran pêş. Tu hez key herdem li ser vî karî berdewam bî yan jî rojek bê tu bêjî ez vî şolî nakem. Kêfan gelekî tê got vîdeoya çêdikim wilo bes ez ji binî naxwazim bisekinim vîdeoya çêkim wilo lê wextê problemek çêbû divê ez bisekinim lê Ez karim account nû jî çêkim û lo ser youtube û wê dirê berdewam bikim. Berdewam bî. Soz. Tu sozê bidî berdewam bî û zimanê kurdî yê şirîn tu nahêlî. Anî hûn ji min nakirin. Tu çi difiroşî? Tintina xursê bi te re heye. Etir, mitir. Bi rastî gerfêta te gelkî xweşik e. Helo çi simbêlê te li te tên. Ku xatirê zaroka li cem we hebe hûn ê li hev bikin. Ne bes îro siba her dem. Nîşan diyare gelek hêja bo te hatiye pîroz bî çend kêfa min hat. Ez doktorê diyasim doktor Ferec Remo. Tu bibîne re bêje ev kî ye çi mesele çawa çêbû. Ev Doktor Ferecê Remo da min, ew didê kesê balkêş û yê serkeftî. Gelek baş e. Doktor Ferec Remo ku yek ji kurdperwerên gelek yê hêja ye ku ev e ji layê ev dîzayna henê ji layê Serokkomarê Elmanya pêşkêşî wî kirîne. Ew jî Van kete diyarî û pêşkêşî wan kes hat ketin ew kesên ku bi rastî jî bi kurdîniyê an ku tiştekê baş kiribîtinê serkeftî bît kurdekê baş bîtin kete xelat an ku kete diyarî bi wan. Diyariyeka ciwan e ya ji min ve tu yekem zarokî lê madem ew jî vî şêweyê ji van zaroka razî ne ez hêvî dikim kurdekê bo tu jî her dem piştevaniya van zaroka bikin û zarokê xwe bikin û tu gelekî hêjayî. Tu gelekî hêjayî, tu gelekî hêjayî. Weyla delala min û weyla berxikê min.